Dema we xweş be di bernama deriyê din de em careke din bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Bîlal Hesen e. Em ê îro li ser serpêhatiya wî ya nivîskariyê bi giştî û li ser mijûlbûna wî ya dûdirêj bi amadekirin û berhevkirina pendê Kurdî de bi taybetî em ê li ser vê mijarê biaxivin. Tu bi xêrê hatî mamoste. Hûn sax bin. Em ê hinekî bernama me hinekî vê carê wilo dikaribê ji li ser serpêhatiya nivîskariya te bi giştî yê mamoste û li ser mesela ew hezkirina te ya ji penda re berhevkirina wan û giringiya wan çi yê wilo em ez dixwazim ji pirseke bi vî rengî dest pê bikim ji Pêdiviya Kurda bi berhevkirina van penda û bi xwendina wan çi ye gelo? Ez ji bo spas dikim, porgoramên we jî spas dikim û ez temaşevana jî spas dikim û ez dixwazim ge ge tiştî me wek cenabê te got zehmetî te tê de dîtî û berevkirin û der. Ge ez pê bihesim miletî min ev pendina xwendine û bi xwendi dane ez bi wê rehtiyê nahesim, ez bi wê westandinê nahesim. Gotinek farisî heye de farisî tedî elaqê xwe bi zimanê erebî re pir e. Dibê te'lîm û te'ellum îbadet ast. Tu bi xwe bielimê û tu xelkê bielimînê wekî îbadetê ye, îbadet bi xwe ye. Fe min jî ev pirtûka min xist nav miletê xwe, min pir pêdivî jê re dît ge milet gerek bixwînê û bide xwendin fêdê jê wergirê. Mimkin e pirsek wiha bê kirin niha mamoste bêjin mesela di dema teknolojiyê de, di vê dema modernîzmê de divê pêdiviya me bi vegera paş û bi berhevkirina penda û xwendina wan çi ye? Yanî tê bersivek çawa bide pirsek bi vî rengî? Birêkeke pend ez belkî nebim 100%. Lê ez karim bibim 80%. Pend her ji însanan re gerek in e. Nimûneke ji te re bînim. Ez çûm tuxtir neqahe. Tuxtirkî kurmanc li wir bû. Min kitabek dayê wî jî pêş tuxtir kir. Tuxtirî ke min mualece kir, min derman kir. Got mamosteyê me ye û nivîskar e ev jî berhema xwe ye. Got li ser çi ye û jê re got ser wê. Got mila pendekê ji me re bixwîne. Min got tu kê tişkî bike heft cara bipîv û carekê bibirre. Got yanî manê xwe çi ye? Min got meselen tu toxtir e. Tu kê dermên bi min dê. Gerek tu heft cara min min bidê ber tehlîlê, tu nexweşî min nas bikî. 100% poçî tu dermên bi min dê. Hemû tu ne tel min binêre û dermên min binivîsê min dê min ziror bi min gînê. Heft cara. Mesela no ila heft. Tu tişkî dikê bikê gerek e tu 100% tu teqez bikî, tu tekîd bikî û paşî tu tu dermên pê dê. Mesela vo pendo tu konê bi yekî terzî re bibî, tu kê sexokî bidûrî heft cara lê bigir û paşî bidûrî. Tu kê porikî çêkê heft cara tê bifikir paşî şevrê di nav bike. Ku tu kê çi bikê tu konê we bê û kîjan tu kê rodî xwe çêkê heft cara veke lê binir paşê rodî xwe çêke. Yanî tu kê çi bikê tu konê we bê. Yanî her wextekê pend dewrê xwe heye. Yanî elaqê xwe bi zemîn û mekîn bi gî re heye û di cid û cîvê re heye. Ji ber wilo pend nayê bişûnxistin, nayê îhmalkirin. Tu nikanî bê wexta pendo derbas bî. Wextê pendo tim heye. Û min xêrê min pend min dest avêt pendo. Bi rastî jî car din ez ê bibîm. Min gul milet dina, min gul xelkê dina li civato, li dero, li bero. Wextê yek şorikê dikê Yekî li we derê bû tu ereb hona gotî, yekî li wir digot tirk hona gotî, yekî li wir digot filan tuxtirî hona gotî. Her ye meselen wextê misilmaniyê gotin di me Elî hewl don, di Husên hewl don, di Muhammed hewl ne eno şaş in e. Lê miletî huqûsûsor di vê heyatê de. Bi gitişt ro doyistondî dewr xwe dî kirî, zor çondîye, bi ezmên ro doyistondî, bi dijmoliqê ro hev di kuştî, li xelkê xistîye, xelkê li ro xistîye, bi ro li xwe kirine, jin done hev de, poşman bûne, dîsa done. Mo di nav vano de xe kesî ti pend çênekirine. Xêr tune ne. Nabê tune bin. Milet kî hoqoso ketî û robûye û pend bi xwe ji ketin robûnê derdikevin. Govî yek li vîn dûrî rûnê û tu çetîno nebînê û tu dero nebînê yekê pendê ro bi çi çi pendê dînê. Pend bi bûyero ro çêdibê. Kengî te dest bi vî karî kir mamoste? Kengî te biryar da ez ê dest bi vî karî bikim? Ez behsa berhevkirinê û nivîsandina wan penda dikim. Ti bûyerên taybet hene ku tu dehfandin ber vî karî? Na bûyer ev e, bûyer yanê min li xelkê niriyê gotinin xelkê xelk piştgirî xwe bi gotinin no dike, gotinin ê xwe ne, ê xelkên ê der ne. Ez jî tê fikirî min xêrê xêrê gotinê me dibin bera gotinên xwe bibin. Xêrê piştgirî bi zimanî me tune ye eceb. Eceb tune ye lê me hî mal kirî lê me bîr kirî. Min do dû min dî hene. Wextê min dî hene dîsa wextê ez di nav partî xwe de ez li ço digerîm derdikim ber Meselen ez nimûnek biçûk bînim li gundikî xîlafek çêbû ez çûm ekê çareser bikim ez boz doyî me. Wek siyasetmedarekî. Erê wek siyasetmedarekî wek dereke çûm gund me gund kum kir me der kir ber kir me deng kir gerek ono be ono vo şoş e vo dorî vo rost e vo ne rost e yekî di wî quncî de gu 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 pêxember gotî qon êt qonî me êt me yanî meriyo bikuje û tu edet ecer dermexe qon xwîn e. Qon êt qonûme, qonûme yanê qonûn. Meyro bikuj û tu qonûn ecer dermexe. Kê we gotî pêxember we gotiye. Ev bi çi zimanî bi tirkî ye. Erebikî bi tirkî pendik gotiye. Yanê dihotin gotin di dero de xelkê pê çareser dikirin. Wek netîcî mehkemokê ye. Hono dibê hono nobê hevno eyb hono ne eyb e. Hevû gerek nav mileta de heye yanê bes ê me xîr tune bû. Man me de de di bozdonê xwe de me fêde jî dî. Mi dî hene hene yanê û mi do dû. Mi do dî Ez bêm çi yanê ez vê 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 qeyiq ev nav behrê ketim. Erê dilî min dixwazê û ez jê roj jî wek wek xwestin ez amade bûm. Yaxî pir çetin in di bin hev de man û û gemar bi ser bî û xelkê xorî û xelkê revandî û xelkê çekirî û xelkê derkirî. Lê wek dibên min pê xwe vemoştin û ez ketim nav. Mamoste di vê navberê de gelek pirtûkên ê gotinên pêşiyan derketine, berhevkirina metelokên gelêrî û tiştên wiha derketine, biwêj derketine û bi vî rengî. Cudahiya pîr û pendiyên te ji van pirtûkên gotinê pêşiya û yê din cudayî çi ye? Yanî. Cudayî tune ye bes nav cuda ye. Nav cuda ye. Gotinê gotinê pêşiya wek tirka gotiye atasözleri. Gotinê Na ez ser ne ser nav dibêjim lê ê te li vê derê hinekî tune ye tu ferq tune. Hinekî te şîroveyê wan jî çîroka wan jî Di kitêbê de ferq ne di pendê de heye. Di çapkirinê kitêbê de heye. Silûkî pê kitêb çap kirî. Ez berê ez jî ser şêwe û away û uslûbê ku pê hatiye nivîsandin dibêjim. Meselen pend çêkirine. Nivîsandine hona ye. Bes min di kitêbê xwe de tim mero li di pîşê xwe mero fêdê dibînê. Ne mero tim sifrê dest pê dike. Hevalê min re gihîştine ku, bavê min gihîştî ku, kolkê me gihîştine ku gerek ez ji wir dest pê kim û ez ez nibûnekê dikimê. Nibûnî min kirî kitêbê. Pendên hene hinekî fehmkirinê xwe guranine bi rastî. Û gerek e îgim min koniye şîrove bikim, min wek pendo şîrove kiriye, min pend xelos kiriye, min hêvik jê rove kiriye û min şîrove kiriye û min hêvik sergirtiye. Hev şîrovê vê pendê ye. Evo min kiriye yek. Î di diyê dî çî kitêbê do 48 rûpel ferheng heye. Kurdî kurdî. Mesela gotirin hene bi tirkî ne tê de. Gotirin hene bi erebî ne tê de. Gotirin hene kurdî kevn ne. Gerek vono xwendevon konibê fêm bikê. Me ferheng ji wo gotirina re min çêkiriye. Lê mixabin min li ser wê negotî ferhengok. Min bîr kiriye, min negotî lê tê de ye. Belê. Fe min pend çêkirine, du tişt min lê zêde kirine. Yek şîrovekirin min lê zêde kiriye û yek jî min ferheng jî re çêkiriye. Yanî wextê yek bixwînê du sê coro min jî rehetê dînoye. A. Ji bo pendên ê ku hene yanî ne hemû pendên kurdî ê ku hene wilo bi awayekî mesele baş yan jî xweşik yan jî erênî tên fêmkirin. Gelek pend hene wateyek wan î neyênî jî, negetîv jî, xerab jî heye. Mesela wek ana tiştek wiha tê bîra min me divê kesê ku rajê lingê diya te ji xwe ap jêr bê apê te yê ke gotin motinin wilo destê te nikaribe nizanim devlekê ramûse gotinin wilo ser qebûlkirina zilmê qebûlkirina zalima qebûlkirina zordariyê û bi vî rengê hanê te ti yanî ew peyv ev pend te Çawa te ew wek xwe hiştin yan jî te ew dan aliyekî yan jî te hemû baş û xerabê wê di vê pirtûkê de dan bicîhkirin? Ti helwesta te li hember penda hebû? Ya tenê hema ku pendek kurdî be hêjayî ku merov biparêze û merov şîrove bike û wek gotinê pêşiya bi kar bîne? Pirs bi xwe pir pêwîst e. Pend Ne komolok çê dibê dibin pendo çêkin. Pend netîcî bûyero ye, encamî bûyero ye. Bûyerek li derkê çê dibê de li wê xelkê wo derê yek nesîhetekê dikê, pendekê dikê yanê. Pir rol di pendê de hene. Meselen, ku vê yekî zengîn pendikê çêkê û li hemberê yekî fiqore jî pendik diçêkê wekî ev der nokevê. Pend mujteme çû çîn çîn e, çû rengîn e, pend jî wano rengîn tên. Tu nikore bibê gerek pend giştik hono bin, di rind bin. Wextê ki dil bin, manê xwe no mujtema'î me de giçî nike heta pend Na yani kem kem zêde gerek yani pend gerek encama bûyerekê be bi awayekî ku hinek şîret hinek yani wateyek wê baş hebe ne xerab. Min te fêm kir, min te birêkeke. Me got pend ne komîtok jê re çêdibe û pendo çêdike. Bi awakî bexşane pend çêdibin. Yek çêdike, pendikê dibe. Meselen, pendik heye dibê dên bi dondinê, dijmin bi kuştinê. Dênê yekîn mero hebe divê mero bidê. Dijminê dijminê te bi ne bi kuştinê bi. Çê nabe. Çê nabe. A hewa perê wî hene konê dênê xwe bidê we dibê. Sîlehê wî jê konê meyro bikujê we bibê. Ew li gor li gor rolê xwe, li gor hebînê xwe, li gor tewqetê xwe hew hew derman dike. Yekî fiqore li wê derê nikê nikê mêşikê bikuje. Nikê we bibê. Hew dibê çi? Dibê dijminî te hebin, çêl solî lê bisebir ê bi xwe bimirê. Dijmin dijmin e. Xêr hew kuştinê derman dibînê, hew sebrê derman dibînê. Hew nikê bikujê, rêkekê ji xwe re dibînê, gem pê xwe rehet bikê, dijmin nekujê û odiz jî nebê, xwe rehet jî bikê. Çêl solî bisebir ê bi xwe bimirê. Yanî wextê îk pendê dîdinê dovê holê ne ew mernoke wekî hev din e bi her tiştekî. Lê li gor dîtina te gerek hemû pend bên parastin. A gerek giş bên parastin. Hetanî ku hinek kulo wateyek wanî xerab û neyênî hebe. Birêkeke xerab. Xerab meselen ez ji te re nimûnekê bînim. Meselen dibê aqilî heft cilan serî mirîşkekê daye. Ha mirîşko jî derê aşa ser sêr bû diçêrê. Ne. Mesela ev xerab e. Ev ji bo jinê biçûkxistina jinê tê de heye. Berê keke em çi di vê de dibînin? Wextê em dibînin miletî me hinek ji miletî me hono didîn. Gewqilî heft jino serî mirîşkekê daye. Me wo jino li ser wî sergûyê oniyê îro bi sîlehê şer dikê. Menê xwe bi pêş de çûne. Gerek hono lan pendê binirin. Mamoste ez bawer dikim bi awakî din jî merov dikare bêje civaka me civaka mêra ye. Te mêr serdest bû, dengê mêr bilind bû û ev pend jî pendekî mêra çêkirî mêrê ku li hember jinê yanî hinekî em dikarin bêjin ji bo jinê piçûk bixînin çêkirî. Ji ber vê pêdiviya parastina pendên wiha çi ye gelo yanî? Em em dibînin em pêş de çûnê lê neçûne. Êna bes hinek hinek paqijkirin wego mirov dikare bêje reform bine vê çinavî lê dikin, sererastkirin, dirustkirin ji van penda re nabe yan jî li bêjingkirina wan penda No keke ez îme ez dibînim ne wena ye şaş na. Gereke peng wek xwe bimîne. Milet Milet wextê we bê em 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 rengînî milet hindo dikin. Em milet wek xwe dibînin yek. Em dîrokî milet tê de vo pendo dînoyî em wê wê gûçê jî hindo dikin. Dê me gûçek hebûye, wextek hebûye berî sed solî, berî hezar solî, berî 2000 sol giçîse. Dest destê mêro bûye, jin tu be bû, jin li pê mêrî xwe bû, jin tu qîmet cî re tune bû, jin ono bû. Mêro wan tişt dîno ye, li meslehetê xwe dîno ne, ji xwe re dîno ne, tê çi din îtîbar nekirî. Civakek hûn di vê wextê de hebûye. Hew torî xwe bi vê hindo nobê. Lê aliyekî din î meselê jî wê bêjin bav û kalê me wiha digot, digotin aqilê nizanim heft jina serê Mirîşkekê de bû, mirîşk nizanim ser sergo bûya. Tiştên hinek jî wê bi navê bav û kala, bi navê wek kelepor û paşxaneya miletekî van gotinên wilo xerab ê ku biçûkxistina jinê tê de heyî wê wê bi kar bînin. Ev jî ne tiştekî xerab e. Di kî we de bê ê wî jî weno bû. Di kîjan ji kîjan miletî werê vê tiştî bikê kêmane, cem wî jî weno bû. Miletî wî jî yo 50 solî berî me yo 50 solî dû me re wî jî we digot. Destpêkê de wextê em li li mileto binirin, milet gî gî bi owekî pêşto derê. Lê yek berî yekî derê, yek siviktir derê, yek girontir derê, hevû tişkî din e. Em yanê wextê em em vî tiştî hindo bikin, em nebîn Yanî nabe mujtema gi tiştî xwe rast bê. Dîrokê xwe, pendê xwe, derê xwe, berê xwe gi rast bê. Nabe yanî. Ne weno ye. Di mujtema de me got, me got her yek li gor xwe belkî yekî ji jinê xwe aciz bî we gotiye. Belkî we bê yanî. Ê çima kirî, çima kirî ev ev ê jina xwe aciz bû û wiha got, Çima kirî penda wî bibe ser navê bav û kal bav û kalan û çima kirî bibe beşek ji kelepora miletekî? Hewce nake. Heywa gotiye ew jî ji bav û kaloyê me ew kî ye? Qey nabe ji filan kesî. Bav û kolê di me de zik hev dido, hevpendî rind û xirab çêkirine. Zik hev dido. Hev êniko ne, hew êniko ne, hew êniko ne. Milet milet rengîn e, milet efkor gitê hene, milet îdeolojiyek gitê heye, fiqore ye, zengîn. Min got ne lijnok çêbûye, komîtok rûniştî gotiye em pendo çêkin, no vo dibê vo nobê, vo xerop e çeke, vo rind dibê li ne weno ye. Em em ê tiştî miletkî hewl didin. Lê tiştî îro wextê em dibînin jin li ku bî û nokol ku ye. Manî xwe mîronî ye. Na berê jî berê jî berê jî jin li ciyekî bilind bû bes ew ehmeqê ku ev gotin gotiye jin biçûk xistiye. Nayê wê manê ku berê jin wilo bû. Erê keko gul Ji ber vê yanî ez bêjim gerek ji bo wek berhevkarê van pendan van gotin van biwêjan gerek hinekî yanî helwest helwestek te jî ya wek lêkolînerekî wek Berhevkarekî hebe li hember van pendan ya na? Na, gerek em zanibin gi mujtema gi wek hev nedifkirî. Gerek em vê zanibin. Mujtema giş wek hev nedifikirî. Noko wextek were meselen tu dîrokî Kurd yozmîşkê wek noko siyasetê Kurd. Vo nedike meselen eksê yên ku derin tê vê bi hevo tune bîn. Na, mesela nivîsandina dîrokê tiştek e û mesela em bêjin pend û gotinên pêşiyan tiştekî din e. Gotinên pêşiya dimîne wek jêderekê, wek paşxaneya miletekî jêderekê ji bo nifşên bên ku pala xwe bidêne û carê ji bo xwe bi kar bînin. Lê dîrok nivîsandina Yarê fêdê jî dibînin keke noko mesela Emer. Ey çi hewce çi hewcedariya me bi wê kerş û gemarê heye em bikin mal û milkê bav û kalan yanî ev gotinê Ne me tenê milet weno bûye. Em milet nikonin miletekî miletekî wilo xwedî bûye em nikarin wî miletî bêjin kin î xerab çekin û î rindî nivîder be bo miletê me. Meselen Emer qîzê xwe bi go nikirî tirbê înkor nekiriye. Îzel mewûdetu suîlet bi ey zembin qutîlet. Xêra Emer yuzmîş kiriye. Gerek bi dina me we nekiriye. Milet wî teqîm dike. Hev mirêk hev nînikeke pend nîniko wî miletî ye. Hew mileto çûbe hev nîniko wî miletî bi şeklekî tîkûz didê te. Kêmonîn xwe çi ne, rindî xwe çi ne, mêronî xwe çi ne. Gi tu bixwîne hezar pendî wekî vê pendê heye. Ê mero qebîl nokê hûrû tê de heye. Hev milet e. Miletekî her rengek no milet de heye. Ê ne mesele li hember wê jî şêr şêr e çi jin e çi mêr e jî heye. Heye te yekî ji we gotiye. Erê bes şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Heta niha mirov dikare wek gotinên pêşiya bi kar bîne lê ev gotina din yanî ez ti pêdivî pê nabînim ku mero bihêle wek beşekî ji kelepora Ne ne û tenê keke ne û tenê ye. Wextê em di nov pendo kefin, tu pir tişto dibînî. Meselen, gotî mêr giştik ne mêr in, ker jî nêr in. Di te de ku wextê Ê xêr ev roza ne rast e. Ê ê ev ew ne wek vêna ku me gotî hinek ji ev nabê dibê di nabê hemû mêr mesele wilo ne dibê ne hemû mêr mêr in yanî Ne hemû kesê nêr mêr bi vî rengî. Lê penda din a li ser jinê hemû jina dixe wek dibê yek Pend kevn e. Alî. Wextê hevpendo çêbûye sîq temamen jin dewrê xwe tune bûye. Jin dewrê xwe tune bûye. Ev yek. Î dudê jî me destpêkê min got pend ne komîtê çêkiriye û ne jî reî milet giştikî weno ye. Wekî wê pendê ye. Ev reyo wî ye, yekî we gotiye. Ê go we gotiye bi xwe lawê jinekê ye ma. Ê taban lawê jinekê ye. Erê. Erê wî we gotiye. Wî we gotiye û yekî jî jinê xwe arzu gotî wa ye, yekî jina xwe revî gotî wa ye, ê di gotî ne wa ye û bî pendo mo ye. Em rajin wî û jina wî derxin derveyî Cihê xwe yê boş bimîne, cihê xwe yê boş bimîne. Ha tu dibêjî bela wek xwe bimîne. Yanî hemû pendê ku hene bi. Ê me ez dibêm pend gerek wek xwe bimîne. Û me gotî mirêko mujtema e. Wextê me gotî mirêko mujtema, mirêk tu zanî çi ye taban. Belê belê neynika civakê ye. Wextê em bibê nêniko civakê keke. Nabê tu nênikê cîkî bişkînî û cîkî bêlê û tu kê miletê xwe nas bikê miletê te ev e. Miletê te ev e. Tu mêr e, tu nerozî miletê xwe pêş de bide û me em pêş de doyî ye yanî. Me jin wextê em bên jin hev bû wî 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 we gotiye. Wextî gotî jin hev min li hor û werê here sekê jin gihîştî ku derê. Yanî manê xwe me pê îltîzam nekiriye bi wê şorê. Wextê dibê pend pendayê belkî tu mesela dibê ber ber xêrê Ber şerî sibê re ber xêrê îvorê me re. Min dikê bi rêkekê duha re bi rohe re bi şev me re. Xêr we gotî berê diz hebûn, şel hebû, filon hebû, bîvon hebû. Me ro pê îltîzam dikir. Me ro digot weye. Dimînê. Lê bes wextê yekî şor kirî neşe tu pê îltîzam bê. Tu derê. Tu derê û tu pişto derê, tu xwe li wî li wî tevkirî wî mujtemeyê xwe xelas dikê, tu yoş yoş kêm ku sidû miletî temam dikê û cê pes nêye dibêm. Yanî wextê mujtemeyê me de qîmetê jinê tune bûye û roj jî jinê qîmeta xwe ferz kiriye û camêro jî rê jî re vekiriye. Manî xwe hew wê dikefin ser hev de bi me re dibe pes in. Ji me re dibê pes in. Û pêre noka alem gî pesnê me de ji no de dibînî. Gî jinê me ji berê de weno bono, êwro ne cî pesnê bo. Li berê cîkê xwe di mujtemeyê de cîkê xwe bêle hebî ev cê vê jinê di vir de ev jina didî distînê. Li wextê yoş hoş wê jinê me di bi minasebê Îd el Mer'e de min li Libnanê min min kelîma xwend ser Îd el Mer'e. Min got Deng kir, min got me gul ji we re diyarî anîne, lê li we de nerm hûn ji gula gultir in. Lê dixwazim hûn ji mêro jî mêrtir bin ta hûn mafet xwe bistînin. Yanî ji nêd me derketin, eger ji mêro ne mêrtir bin jî wek mêro derketin, qost mêro derketin. Hev cê pesnê û jino jî berê re'yî xwe tune bî û me kirin xwedî re'yî û wan xwe kir xwedî re'yî, manê xwe bû cê pesnê. Belê, ji bo penda mamoste bêtir tu girêdayî mesela herêma Efrînê û der û dorê xwe ma yan jî te hewl da ku ew pendên kurdî li ku derê hebin tu wan berhev biki û di vî karê xwe de bi cî biki? Birê kekim. Cor niha ku telefon ji min re vedikir digot te pend dubare kiriye. Wek hevdî ye. Ne wek hevdî ye. Belkî di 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 navkê de Naverokê de. Naverokê de wek hev dibe. Belê. Lê di zimên de ne wek hev diye. Evo jî min xêr hişt. Ew manê zimên yek. Î dudiyê Ge sibe de belkî vo pedina tercumeyî zimanin din bin, belkî derbê, belkî berbê, belkî em bi xwe bixwînin. Em sekin kurd wek hev difikirî. Yanî kurd tevî ev ovid nav me û vo çano û hudûdo û zulmê û dere û bero hezar sal zêdetir heye em ji hev diqetîne û hew li wir û tu li wir û el virim û em tevî wê jî em li ser fikirekê mane. Em wek hev difikirin. Ez ji te re nimûnekê wînim. Herêmek heye nizam ku derê ye. Dibê dibên kewo gotiye ne ji kûro bo min pînkî xwe li ser rêkê çêkiro. Kew. Efrînî dibên pînkî kewo bi perde ye. Demek ew ê bê ne ji kûro bo. Min pînkî xwe li ser rêkê çêkiro. Yanî kes nobînê. Bes kûr nizanê pêl ku dinê. Dibê ki wek kurmanc dibên ji nedî vo lingê xwe rast pînkî were pêlênê. Efrînî dibên pînkî kewo bi perde ye. Li vê derê çêkê tu di ber û derê tu nobînê. Wek ev difikirê. Hundir wek ev e. Lê tertîb hinkî ferq heye. Tê wê wateyê ku kurd wek hev difikirê. Pir pend weno di du du de hene. Bi zimên hinkî ne wek hev in. Wekî din bi naverokê wek hev din e. Û min hîştiye da xelk zanibê ku kurd li ku bê wek hev difikirê. Min ser vê terkîz kiriye. Ji bo berhevkirina wan pendên ku li Efrînê tune ne li derê din hene. Te bêtir yanî jêderên nivîskî ji xwe re bi kar anîn yanî ew pirtûkê ku hene ê gotinê pêşiya yan jî yê pendan yan jî di riya mesele stranên gelêrî re yan jî wêjeya devkî re yan jî bi awayekî wilo di hêla guhdarîkirinê re te ew pendê hanê di vê pirtûkê de bi cî kirin? Te çi metod, çi şêwe bi kar anî? Mamoste, ku tu çi bikê gerek mok mok li cem te hebe. Tu kê çi korî bikê? Tu kê dukanê vekê, tu kê siyasetê bikê, tu kê mêrîya bikujê, tu kê çi bikê? Gerek destpêkê li cem te mok hebe, mokî wî tiştî. Hêlînekê, hêkekê ji mirîşkê re dikin hêlûnî wê, manê mirîşk were hêlînê bi ser de bike. Dibên fûlik, ne? Hûn dibên çi bi hêlînê re? Ew Hêl, hêk. Hêka kurkê ye, ne? Na. Pînik e. A go kurk tê li ser rûdinê ji bo go hêka. No, no, no. Pînik heye. Belê. Mirîşkê wê malê tên tê de hêkê dikin. Erê. Pînik yanî hêlîn e. Erê. Hêlîn li cem me hêk e. Mak ne? Belê mak. A wê mirîşka hêkê çû zor bê vir derî cihê hêlînê, hêlînê hêkê xwe tê de bike. Wextê tê lê din rê ser dike hêkek li wê derê heye. Derê ser wê hêkê ew jî hêlînê hêlînê hêkê xwe bi ser de dike. Bi wê hêkê berê li wê derê dibên fûlik. Navkê xwe dijî em ji bîr kiriye. Motik. Navkê xwe dine. Motik e, motik. Motik e ne. Gerek e tu kê çi karî bike motik motikî wî karî li cem te hebe. Got tu dînê ser. Wextê min kom kirine motik li cem min hebû. Motik cem hebû min nivîsandin û di wê gerê min do jî min pir girtin, min pirs dikirin, min derd min derd dikirin. Paşê kitêb dest me ketin. Kitêbê penda pir dest me ketin. Me hew jî nivîsandin. Me gikirin cîkî Komputer û me rêz dayê id mukerrer me jê derxistin. 5000 pend me jê derxist. Dubare bîbûn. Eyn wek hev dubare bîbûn. Me wana jê derxistin û ev 20,000 na man. Yanî hejmarek li ber destê te heyî bê çiqas e pend heta niha te berhev kir berhev kirine? Ed min birev kirine. Yanî te nîvisandine heta niha. Ew li 20,600 pend e. 20,600. Erê. Tu hîn jî di vê meseleyê de berdewam dikî yan tu rawestiyayî, sekinî? Berê min gotiye însan nagînê paşiyê. Tu tu di tu dibê mesela va muşkîlê em kê hel kin, çareser bikin. Tu muşkîlê çareser dikê, hew çareserî û muşkîlokê ji te re çêdikê. Tu dibê gerek em vê jî çareser bikin. Berê tu derê dixwînî, tu dibê gerek em bixwînin em ji vê kewdeniyê xelas bin. Tu dixwînî, tu dibê gerek em cum'e, Tu derê we, tu dibê gerek doktoro bibim, tu dibê gerek ez er ez em pero qezenc kim, gerek ez bo perno mol xwe çêkim, gerek ez jinikê wînim. Yanî xelos nabe. Û ez jî ji wî new'î me. Yanî ez dixwazim min çi kitop çêkiribê ez ji wê hîn pêş diherim. Lê Emer dewrê xwe dilîzê. Em emrekî dirêj ter dixwazin mamoste lê tenê ji ber ku me xwest em em dixwazin serpêhatiya te ya nivîskariyê bêtir di vir de yanî ji xwe berî demekê ferhengek jî derketibû me ew jî mijarek din bû me behsa wê di bernameyeke din dikir lê niha mesele di berdewamiya Di berdewamiya amadekirina penda de tu ji ber vê min got tu sekinî ya na? Ji bo kesên ku vî karî dikin yanî mesela tu li gor serpêhatiya xwe tu em bê ez nabêjim şîret lê tu pîvan tu şert tu merc hene yan jî gotinên ku tu bêjin tu tu ji wan re bêje hene ku karibin mesela bi awayekî rêk û pêk van gotinên pêşiyan yan jî van pendan amade bikin. Yanî ji xeynî vana. Ji xeynî vana erê. Yanî encama ku tu gihayê Belê. çi çi pêwîst e ji bo lêkolînerekî ku karibe di vî warî de kar bike. Yanî Pirs bi awakî din merov dikare bi vî rengî bike. Belê. Me min berê min hin ku re got çend wis min nebîn min got min re alîkariyê bikin. Hûn dikefin bo çi ne vane telefon mîlîfon hûn dikefinê geşnamakê binivîsin ji xelkê re. Çi kitêb penda hene merkezekê teyîn kin min re biçînin we derê. Û kî çi zanê. Merkezekê pênc mo, şeş mo, solekê milo pendil me li derekê kom bibin û ez soz didim ez ê tê de kor bikim. Yanî çi kitêbe ne û tu çi pendo zanê biçin wê merkezê. Û kitêba biçin wê merkezê. Paşê ez ê wînim di nav kefim çi zêdeyî vana ye, çi di vir de heye û li wir de tune ez ê wan bikim kitaba bi rê dudiyê meselen. Ez ê bikim. Îde voj jî me we got û min di sê kir we got bes. Em nebû şino. Û na tuş tune yanê. Bengoşek konin binivîsin û kitoba ji me re biçin vir de. Nekirin û nakin. Yanî ev pend dikarin bibin jêderek ji bo nivîskariya kurdî jî meselê ya nivîskî. Em bêjin te got kesek berê li civata rûdiniştin gotinê xelkê bi kar tanîn niha dikarin gotinê xwe bi kar bînin û ev li ser asta wêjeya devkî mesele mirov dikare wê bêje. Tişkî wek vê mero kari li ser asta wêjeya nivîskî jî bêje yanî. Û heger ku nivîskarek karibe sûdê ji van penda wergir wê wê çawa be? Birê keke di vir de pir pêwendî penda bi tiştin û heye. Mesela noko me li ser jino deng kir. Yek konê di pendê vê kitobê de çi pend Têkilî xwe bi jino re heye. Kurd çû jino niriye. Çi pend li ser jino heye. Tu giştî kom kê, tu konê dîrosokê ser çêkê. Yek. Meselen Kurdo çû li dûstliqê niriye. Tu konê bo pendino jê derxê, dîrosokê ser çêkê, nos bikê. Kurd û dûstî xwe çû ve ro distanin. Kurd çû jin diecibondin, qîz diecibondin geherê wê qîzê bixwazê. Çû lê dinirîn. Gerek qîzê çû bê ku tu bixwazê. Tê de hene. Wek pîvanê xweşikbûnê li cem Kurdan. Belê pîvanê xweşikbûnê meselen pîvanê ne xweşikbûne. Mamoste tim li gor mujtema mesele tê. Niko yek dibê ge hono dirêj bê hono kin vê jê derbas mebe. Bixweze. Yek dibê nan bixwe bi qînot jinê werin li derek bi kok û bînot. Ya jî yek gelekî karibe kar bike mesela. Erê kar bike mesela qîzo filonî ye. Xwe qîzo filonî. Xwedî esl be xwedî Xwedî esl be miro nerind be miro nexweş be bes qîzo filonî ye axî. Û çêrok li ser vê hene. Tu niha ji xortekî vê demê re bêjî wê bêjî eleqa min ji bavê wê çi ye? Ha te dî. Wextê tu vano tu cibcib bikê 20 dîraset li ser çêdibin, si dîraset ser çêdibin. Nokostos heyer hevo dînoy ser tewlê êkê ser nizam tiştin wê mişkê û belkî de ku top li eleqê xwe bi pêwendî xwe bi qewmiyetê Kurd re heye êkê dîrosokê ser çêkê. Kokê çi ji bibe ez nizanim. Yanî tu ji vê tu konê 20 kutubo çêkê, si kutubî çêkê. Tu çi bixwazî tu konê çêkê. Kurd çû li pero dinirê. Çû pero dên dikê didê no dê pero çû tînê çû didê. Qe nebe pêncî pend li ser heye. Mamoste pirsek wilo bala min wilo ez dixwazim bersiva wê zanibim ji te. Ewqas ti demek dirêj tu di va penda dikar zêdî 20,000 pend û wiha. Hinek pendê ku gelekî bala te kişandin û tu ji wan hez diki wilo û wilo wek mesela dibê hinekî yanî tu veciniqandin yanî hingî awa bi awayekî em bêjin pozîtîf erênî em bêjin. Çend pendên wiha dikare ji me re bêjî wek mînak. Tiştekî wilo di bala te de heye yan jî tiştekî wilo tu sekinan di mesela di pêvajoya berhevkirina van penda de. Carna em zarok bûn em diçûn çîçek bi horê me ji xwe re xwe dikirin. Dema xwe dikir û me dikenî em me kêf dikir û tu gul vê çîçekê ne. Me jê kiro. Me yek didî em dibezîn wî jî em dibezîn wî jî heta wî me gul jî çê dikir. Me nizanî kîjan kîjan rindtir e. Yanî bi rastî jî pend belkî yanî sedî nod eyn wekî tu dixwazê ye wek wî pirsê te ye. Got tu vê kitobê bixwînî tu her yek di warî xwe de rind e. Mesela vo pendo ji zewacê re rind e. Vo pendo ji mêroniyê re rind e meselen. Tu nikî bi vo pendo ji vê pendê rindtir e. Bes êle hinek pend hebin bala te kişand bi hû sekinan dibin. Kişandinê jî û li ser sekinim jî lê wellahî min ji bîr kirine. Yanî tu bixwazî gerekê te ye ez ê sekim ser û pêda kim. Na ez ji xwe pirtûk cem heye ez xwe dikarim bixwînim lê pend keke. Min got belkî wek berhevkarekî wek kesekî pisporê vî karî hinek tişt hebin te bi xwe bala te bi xwe kişandibin yanî. Bi awayekî taybet bala te kişand min ji ber vê min pirsa xwe kir. Erê ez vê cobê bi dabit nadim te bes cobek din ez ê bi te dim. Li Heleb. Di sicil îqarî de hinek kurmanc sê çar muzaf kurmanc tê de ne dijî ereb in li ser zimên û li ser kulturê deng dikin. Ew di cema hûna ya di cema hûna ya pirsekê î kurmanc dikin. Dibê ereb dibên we mal hubbu illa lil hebîbîl ewwelî. Hûn dibên çi? Mêrê dibê ez nizanim. Bes sibe do pêncşem e. Bi xwe ji ew ê ji Rûborî û bênê. Ez sibe do derim gund. Ez herim pîr mîrêkî pirs kim ji we re cû bêwînim. Kê dibê rind e. Derê bi xwe ji min re do gel posê do tu min dî pîrêkî xwe doy royê li ber hewşê rûniştiye. Ez çûm çûçka jê pişê merheba metê merheba tu çûye. Rind gotî bid metê ekê pirskê ji te bikim. Ê got kerem ke. Ku min gotî berê wextê hûn qîz, umrê xwe 80 sal e. Wextê hûn qîz, qîzekî lokî cev de hez dikirin carina. Û paş hevdu dixwestin dêk bavkê wano hew non nededa nav de. Qîzekê mêrikî xwe din dikir û lê wî jî qîza xwe din dibir. Wê qîzê li ser wî mêrî diwûçe, wî mêrî li ser wê qîzê diwûçe. Got destê xistî gotî qurban tev dero kul girt. Hatibû serê Hatibû serê pîlê derê. Belê. Got wextê weno dibî got me digot min teşe rist û kir tevin. Teşe rist zanî çî ne? Erê erê. Erê. Belê. Min teşe rist û kir tevin. Ahîna min axîna min yarê min î kevin. Goma we digo. Ê ez ê jî tenha yek anî bîra min ez ê ji te re bêjim. Pîrka min tim digo. Digo tivinga lawkê min Nesranî min berda kelê kel hilnanî. Ne mêrê min kir û ne jina go te anî. Ev jî min ji pîrka xwe bihîstî li ser keçik diçi yekî dike ne bi dilê wê û lawik jî diçe keçekê tîne go ne bi dilê yê. Belê keke. Belê. Ku sibe de çûm çil xwarê bûm tî var muştara got mala min jê re kurmancî xwend manê wezin û min jê re terceme kir xweyê wela hada exwa. Got wey can ji me bixotlitir e. Pend keke bi rostî yanî mero belkî hinek mero pê zete pê tersî dibê dibê di bîrî min de nemane. Belê mamoste pirsa ji ber wextê me hinekî ber bi dawiyê dire ez ê pirsa tiştê ku di nav destê te de Bikin proje ma proje li ber destê te di vê dema dawiyê de çi hene? Mamosteyê delal, me got ferhengê erebî kurdî ez tê de kor dikim nako û mehekê gerek xelas bê. Yek. Ew ferheng mezin e biçûk e çawa ye? Ji voyê kurdî erebî meztir e. A kurdî erebî dora. Ya erebî kurdî dor 700 rûpel e teqrîben. Belê. Hewa zêdeyê 700 ye. Gerek zêdeyê 700 bê. Belê. Yani 15 20 ro gerek xelas bê. Û dû vano ro ferhengek rêziman me amade kiriye. Reşbelekê wê. Meselen faîl bi kurdî çi ye? Mef'ûl bî bi kurdî çi ye? Fi'l lazim bi kurdî çi ye? Fi'l mechûl bi kurdî çi ye? Ew jî bi kurdî û erebî ye. Kurdî erebî, erebî kurdî. Dibe ku tê bike. Yanî 200 belkî şêst heftê rûpel derkeve. Û ji wê re min dabû ber xwe ez ê rêzimanekê li ser dewr rolê alavit kurdî bi lêkerê gerguhêz û saltgîr re. Yanê dewr el alav yani Edewat. Edewat, edewat û demair. Dewrî vê bi fi'l lazim û muteedî re zimanî kurdî de çûye. Bi rastî min dît hinek rê zimanê nû çêbûn û tiştin jî min dû ber xwe tê de hene, kêm zêde tê de hene. Dilê min lê sor bû li wê rê zimanê. Min tiştinî pêwîst di nav re girtin. Yekê bibe pêşgotinê rêzimanî ferhengê rêziman. Dor 20 rûpela, 20 25 rûpela ye. Belê. Evo jî dû ferhengê erebî kurdî re ez ê çêkim. Û kitêbek din. Ew jî reşikî wê min xelos kiriye. Li ser hefta, heft. Hejmara heft. Hejmara heft erê. No vî kitêbê heft ji ji hêz ji hêzdarê jimarê. Jimara min tişkî wilo ye. Ew jî teqrîben taban pir bi kurdî ne lê hinek tişt heye ne yê kurdan e. Ew jî wek zanist wek ilim min kir nav meselen Ecaîb-i Seb'a tê de ne. Belê. Di Ecaîb-i Seb'a de Ehramat tê de ne. Li poşê metro mo metro tê de ne. Û di wa heftina de berî nakna bi çend hezar sal lewhak li Şîmar Latxî li Resê Şemra hatî dîndin, qermîtik, helbestek li ser heye. Hewesp hewesp helbesto jî Neşîd Hub Muwecih îlel Alîhe. Sirûdek hezkirinê ji bo xwedawenda belê. Belê. Evo jî min hev û kê hev qermîto xwendiye Ewropiya mûsîqarê dikevin di zimanî şerqî xwendine, mûsîqî şerqî xwendine, oşûrî moşûrî derber hev qermîto şîrove kirine. Belê. Û nivîsandine tercemeyê erebî bûye. Sûretî wê qermîdê û bi wê şîrovekirinê wê qermîdê û êkê şîrove kirî hevû jî bi erebî di nav kitabê hefta de ye. Di nav bi îtîbar perdid meqomid mûsîqa di kurdî de heft in e. Yeko, dugo, sêgo me di nav wê re derbas kiriye. Belê. Ew jî destnivîsek ji wan destnivîsê li ber destê te. Belê. Hevo jî Belê. amade ye. Yanî reşikê wê min çêkiriye. Û. Te destnivîs li ber destê xwe pir kirine mamoste. Dema me jî qediya. Ê yek bû, yek bû. Wê jî pê jî ji bo ku em xatirê xwe ji temaşevanan Yek jî bîranînê xwe min nivîsandine. Belê. Lê bîranînî min, min terkîz ser civakî kurdî kiriye. Civakî kurdî çilo dîrokê xwe derbas kiriye di di warî civakî û dandinistanê de. Em bi hêvîn ev destnivîs hemû yek bi yek yanî ronahiyê bibîn û bigihên ber destê xwendevana. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê mamoste ji bo axaftinê te yê germ. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.